Belê temaşevan hêja me her li ser babeta girtina siyasetmedaran mînin. Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li welatê Ewropayê bi gelek çalakiyan li welatên cuda yên Ewropayê ji bo girtiyên xwe yên siyasî re dibe û bi berpirsên welatên Ewropî re jî civînan pêk tînin. Li ser vê babetê jî temaşevanên hêja ji bo wergirtina zanyariyên bêhtir jî li ser kar û çalakiyên Nûneratiya Ewropa bi taybetî ya Enekesê li Stîdya Arkê me mêvandariya Kejal Derwîş endamê Nûneratiya Ewropa ya Enekesê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatiye Stîdya Arkê. Kar û çalakiyên we ji bo girtiyên we yên di zindanên PYD'ê de li Rojavayê Kurdistanê çi ne? Zor spas. Destpêkê de weke ku biraderên berî niha jî gotî Menal Hesko ji Swêdê gelek siyasetê PYD'ê ê ku derheqa miletê me de dibe dereca yekemîn de û pey re jî hevalên Encumena Niştîmanî Kurd li Sûrî de ew siyasetê ku dihêlin ku rewşa Rojava yanî tê dihere yanî ne û pey re jî ew wan xortên me ê ku wa dibine eskeriya neçar wa keçikên me ê ku dibine eskeriya neçar wa dixine dehiye qurbanî ji bo ecindatê nîzam û ê Îranê û ê Rûsya û Amerîkayê jî heta. Ji ber wilo jî em weke Nûnetiya Ewropayê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyê em gelek çalakiya diran bi rastî yek ji wan jî xwepêşandan in. Di vê dema tarî de em çar xwepêşandana rabûn, yek ji wan yek li Hannover û Dortmund û Berlîn û Vienna. Belê ji bilî xwenîşandanan hûn dikarin çi bikin? Çi di planê we de heye ji bo girtiyên we? Weke di vê dema dawî de jî we hes kir inu ofîsê me di do vekirinê yek li waneke Berlîn, ofîsa Nûnertiya Ewropaya Encumena Niştimanî Kurd û ofîsek ji wan li Cinêvê jî heye. Karên waneke ji xeyna xwepêşandana ji bo va girtiyê me em heme kiryarên ku Derheqa miletê me de û hevalê me de ne bes ji PYD'ê tenê, nîzam û layên dî jî ê terorîst em tercemeyî zimanê îngilîzî dikin û di wê riya wa re em dişênne hemî welatên ê di Yekîtiya Ewropî de. Baş e, têkilî û danûstandinên we bi kê re hene? Yanî ji aliyê dewlet yan jî partiyên Ewropî? Em yanî bi rengekî mubaşir niha em bi Wîzara Xaricî Almanî re gelekî din û disên. Ya dî jî me di civîna xwe yî dawî de ya nûneretiyê de me danî bernamecek daniye ku em Yekîtiya Ewropî re bidin û bistênin û mew'eda em çê bikin bi rastî dema nêzîk de em ê serdana Yekîtiya Ewropî bikin li Brukselê. Ji bo çi hûn ê seredana Yekîtiya Ewropayê bikin bi taybetî li Brukselê? Ew li Brukselê bi rastî vê em muhawele bikin em siyaseta encûmanê bidine xuyakirin û em bi rengekî aştiyane em daxwaza Mafê gelê xwe bikin û ya dî jî van siyasetê nîzam wê ku bi nîzam re kar dikin dijî qediya kurdî di Rojavayê Kurdistanê de. Baş e, ez dixwazim pirseke din jî ji te bikim berêz Kejal tu bi xwe jî li Elmanya dimîne. Rewşa kurdên Sûriyê li welatên Ewropayê bi giştî û li Elmanya bi taybetî çi ye? Hûn wekû Nûneratiya Ewropaya Enekesê hûn dikarin çi xezmet yan jî çi ji kurdên kurdên Sûriyê li Ewropayê bikin? Bi rastî ew kontakta me bare berdewam e. Di riya xweceyên me ve ê gol hemî welatên Ewropî hene. Bi riya zemînara zemînarê siyasî wan heke û û bi riya tawlin mustedîre weke dibêjin em çêdikin gelek cara. Erê û ya dî jî niha me bernamecê xwe de daniye ku her Her bajarekî em qaîdekê li wir çêkin ji wan re weke teb'ê xwecihiyan bê û de em mubaşer bare bidin û bistên. Belê hêviya serkeftinê ji we re gelekî spas endamê Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye Kejal Derwîş li ser amedebûna te li stûdyo Arkê zor spas. Zor spas.